جر برنامه جهان روش باش تماشاوان هجا ایرو دو میوان من هنه فیم الشک ولی من روشنمگر ما مستب خیراتی صاحب زور سپاس احمد پلداجی هو آماده به نه حوالی مهول ددن خو بگیننوی مجارین د دست مده شو روجاوی کردستانی سوریه جوینین کوه پیک ورن و هفدیتنا داویه دنابرا سروکین روسیا و آمریکایی دا پوتین و ترامپ اوجی مهمه به منک بحثا ناورو کی بکن دعوان چه بو پیشی چخاز گیشتن انجامه ام کیجا مجاری دست بیکن ممسته تبدل خویه هموجی حکم فیدان هیا روجاوه هیا تخوازیم پیشی احمد شارا دخویانیه ویا داوی هیا yani iddia dike ku binavenkariya Amerika, Türkiye wanu qasede ile hevkiriye. Derbare naverokê de agahiyet heye ma Mustafa? Şara derbare gelek tiştadı daxive min gudar kir û muçeyên ku di derbareyê de jî derketibû mixwend derbarê Swêdayê de daxive di derbarê têkiliyên qasede û حکومت دمکیه شامی داخله و هر وها امبیجن جبو پیشروجا سوریه جی هنگوتناند کد tabi tiştek ku meriv lê dinere birastî jî em bêjin wekî berê wisa bi tehditkar nene fakat hê jî dev ji tehdîda xwe bernadî yani qismekî sûcdarî heye li qesedê dibe li ser erdê pratikî de çi wa tevdigere tam nel goy peymane. Suçları beguman heye, tehditek jî Swêdayê heye. Yani rastarast bi navê İsrailê Swêdayê tehdit dike. Yani dibêje ku hin dixwazin li gel İsrailê peywendiyê xwe pêş ve bibin û ji bo parvekirina Sûriye jî hewl didin ewana. Lê dibe bizanibin ku yên wa difikirin bila razı bibin ku berderiyê wan de her daim ve polisekî jî hebe. Yani brengekî bir şekleki askeri wan tehdit dike. Fakat ji bo qesedeyê jî ji bo rojavayê rêveberiya xweseriya rojavayê jî dibêje ku me û Amerîka û Tirkiye û qesede me behev kiriye ser peymanekî lê behsa morkirina peymanê nake lê dibe li hevkirinekî navêname diçêbûye û qesede jî ji vê peymanê razî ye bi rengekî ew jî bi razîbûna xwe eşkere kiriye lê feqet ew tiştê tu dibêjî wî jî dibêje ku eger em van tiştana dibêjin ama qesede em dizanin ku di qadê de şixeynî qadê jî em bêjin di müzakereyan de û her wiha ser çapemeniye tiştê ku melhev kiriye ser wan tişta naaxive tiştekî mühim jî ew e dibe eger her çar alî li hev kiribin ew ê rêkeftinekî jî çêbe pêşketinekî jî çêbe yani diyar e ji xwe berî niha jî Tirkiye hewlekî mezin dabû ku bi rengekî meseleyê eskerî jî di rojeva Şamê de be lê şara dijberiya wî kiribû yani gotibû çi car li gel qesedeyê em ê meseleyê eskerî neyne sermasî ev ya tabi girêdayê hêz e û wek forta xwe wek em bêjin wekî ku em naxwazin şerek derkeve nîşan dide ama gava meriv li rastiyê jî binere ew derfeta Şamê jî tuneyê ku wisa bi hêsanî bi alî şer de dijberiya qesedeyê bike çünkü qesede hem jî wî xurttir e hem jî piştgiriya ser bi qesedê jî mühim e yani bi taybet ew raporta ku Pentagonê Wezareta Dîfayê ya Amerîkayê ji bo kongreyê amade kiriye wek agahînameyek daye kongreyê di çapemeriyê de berfirehî derket yani ev çardê mehê de bawer dikim sê çar roj berê hatibû eşkere kirin tiştên li wir tên nivîsandin gelek zelalî yani ji alîkî ve artêşa Sûriye dibêjin ku artêşekî ku meriv nikare bêje artêşe ji gelek hêzan pêk hatine ku navana de heteşe jî û ji xeynî heteşe û komên ku girêdayê Elqaîde hene û bi taybet navê rêxistinekî didin
خراسل دین یعنی محافظی دین دبیجن اوش خود چته کی نافداره گلک سوجوانجی لهمبر کرداجی لهمبر قومین دنجی هی و کی اونزانن گبا arteş hat amade kirin evana gotun ku me xu feseh kiri ediyem beşeki arteşeni dibe her çıkas xu feseh kiribin jî xu wek beşeki arteşe jî xu yabdin li hatta noha ye ku herî xu xurt kiri ew û gelek cihan de jî kontrola arteşe kontrola hereman destê wan de û her wa ji bo qesede jî dibêje ku qesede mamoste de surete em basa naveroka raporê dikin niha ev iddiaya Ahmed el Şara çıkaz raste. Mesela iddia dike ku divan 10 salên dawî de ev lehevkirina herî xurt e me bi qesedê re pêkaniye ama em navê Fransayê nabînin ka civîna Parîsê hebû madem Ahmed el Şara ew qasa bi iddia daxife çima çûyîna Parîsê red dike û hebûna Fransayê divan peymanan de çi ye çima diskalifiye kirin gelo Ez dve kanaat edem ku Fransa jî İngiltere jî bir rengekî navê peyman edene yani ew jî biriya Amerîkayê belkî çünkü tiştê ku rapora Amerîkayê de jî Pentagonê de jî derbas dibe ji wir meriv dikare vê yeka jî şirove bike derdê hemiyan bir rengekî Türkiye aciz nekin. Çünkü Türkiye ji bo wan aktorekî mühim e û naxwazin Türkiye wenda bikin her wiha Türkiye endamê NATO'ye. Yani ew daîm wek dîplomatîk dibêjin ya em hessasiyeta wan fehm dikin. Îja bi gor wê hesasiyete jî tev digere bi rengekî ji bo pêşî li şerekî nû venekin, pêşî li şerekî nû venekin ji binî ve li hevkirinekî navbêna hev de çêkirine. Yani bir rengekî eger Türkiye kanî bikin û Türkiye bikişînin navê pêvajoya li hevkirinê ku gava meriv li beyanên rêvebirên Qesedeyê Rojavayê binêre ew jî mesela ji bo ku Türkiye di vê pêvajoyê de rolekî neyînî nelîze ew jî peyvên xwe bi hilbijartin yani rastarast em bêjin bawayekî tund dijberiya Tirkiye nedikirin lê rayê ramalê xwe bi rengekî rexneyî daha daniyan ziman ji wir ez derdixim ku yani Fransa nekul derveyê vê pêvajoyê fakat bi rengekî Fransa jî Britanya ji xwe Britanya piranî li gel Amerîkayê tev digere ama Fransa jî bi rengekî hatiye qanîkirin yani eger wisa nebe eger di vê pêvajoyê de ji bo ku Fransa eqarte bikin bi rengekî peymanekî navêna hev de çê bikin ew jî xeter e ji bo Sûriye jî ji bo ew çünkü çima Fransa ji wê peywendiyên din berfirehtir ber bi pêş ve biçin ama qenaatam ne ve ku hemû jî ji bo şerekî pêk neyê hewldan hemû jî bi rengekî ji bo li wan dera bi taybet navbera Qesede û rêveberiya nû ya Şamê de şerçêne be hewldan şerekî biçûk em bêjin li Swêdayê çêbû ku Swêda ser hev 4-5 hezar leşkerê wan hene yan jî eywan hen li dîsa jî li hember wê yekê şara bi hezaran em bêjin bi navê endamên eşîrê şand ser wan li dîsa jî nedkarî bû ser neket lê feqet ew yeka jî aloziyekî mezin li Sûriye derxist yani ew alozî jî bu sedema gelek tiştan hê jî ew alozî berdewam e lê heman tişt li hember em bêjin Qesedeyê çêbana şara tenê dikare bi piştgiriya Tirkiye hem cali hewayî ve hem cali bejayî ve dikare vê tişta bike eger Tirkiye jî nedkarî bana wê alîkariyê bike çünkü işaretên ku ji saetê jî diyar e eger şerekî navbera wan di çêbana ve bi taybet Amerîka Pentagon ve rê nedana ku aliyekî sêyemîn di nav şer de cî bigire yani bir rengekî wê pêşîl Tirkiye bigirtana ve ji bo Tirkiye jî xeter bana fakat avayekî gelek tişî rojhilata navê wê xirab bana hem pêvajoya li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye em daxivin ew yekcar ji binî ve xirab bana ji xwe behsa pêvajoyê êdî wê nehat bana kirin ji bo hemû aliyan diyar e li hevkirinekê ji hemû tiştan baştir yani li hevkirina herî xirab jî ji şerekî em bêjin tund baştir e ji ber wê yekê jî alî hewldan ji bo li hevkirinê yani ama tabii divir de em van tiştana xeber din ama hatta niha jî em bêjin ne rêveberiya Xweser ne Qesede ne jî aliyekî din di nav rêveberiyê de
çi beyanekî fermî yan jî çi îşaretekî ku me peymanekî wisa kiriye yan jî amadekariya peymanekî wisa heye negotine. Lê tabii ew jî bawer dikim herhalde Ahmet Elşara jî dereva nake bi rengekî Hinatiye piştastkirin jalî rayedarên Rojavayê Kurdistanê ve em binêrin îddia wî jî hinekî îddiayekî ciddi ye. Çünkü 10 salên dawiyê de dibe levkirina herî ciddî amezine. Ahmet Pelde amade ye. Ahmet merhaba bixêratî. Merhaba Dembaş, Johamya Raslav. Gelek spas em basa sê çar mijaran dikin. Edî nizanim li ser kîja mijarê tu amadeyî. Daxuyaniya dawiya Ahmed Elşara heye. Rapora dawiya Kongre Amerîkayê heye. Tu kîjan mijarê bixwazî hema tu azadî. Mesela Ahmed Aslında mijar hava greda ine. Hem dikarim bêjin mijara me hema yekser Suriye'ye. Berê birastî jê gotina Ahmed Elşara. Axaftina Ahmed Elşara mebdawî kir. Yani kek fehim hakikaten berfireyî bas kir û nehatiye piştastkirin jî. Li hevkirina ku Ahmed Elşara îddia dike hê nehatiye piştastkirin. Ka em nizanin naverokê de çi heye çi tune. Lê tişta mühim ku meriv dikare behs bike rapora dawî ya Kongre Amerîkayê ew jî çi qas rast e nerast e em wê jî nizanin ew jî nehatiye piştastkirin. Ji ber ku mamoste fehîm dibêje di malperên fermî Pentagon'e de dibe em rast nehatine raporekî wisa tune ye. Dibe ku agahiyên istihbaratî bin jî ama kerem ke hema tu ser Sûriye çi dixwazî agahiyên dawî şîrovên te em merex dikin kerem ke abi. Beremperî problem ev niha her çapemenî li gorî rewşa xwe yani her hêz li gorî rewşa xwe çapemeniya girêdayê xwe bi kartîne û gorî wê jî agahiyan pêşkêş dike. Mesela niha hin ew henin yani rojnameyê mezin jî yê navdar jî henin girêdayê yê ku girêdayê em bêjin Erebistana Sûdî be, Misrê be yan jî rejimê xwe be em bêjin yê ku yên ku ev jî dîsa millekî temsil dikin û siyaseta fermî ya devletê jî temsil nakin. Gorî xwe em bêjin dibêjin eşîra ev qasî rêxistin saz kiriye Ahmed Elşara xwaziriya xwe dike operasyonê êrişê hemberî rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûriye pêk bînin bi vî avayî spekülasyonê çê dikin. Hûn em bêjin aliyê dinê yê ku aştixaz dixwazin dinêrin aynı welatî zimanekî din bikartînin. Yani vê gavê gava ku niyeta we çi be hûn gorî we dikarin çapemeniyê binêrin rojnameyan binêrin referansa bigirin gorî wê jî agahiyan pêşkêş bikin. Ji ber wê yekî em nikarin yekser bana hemûyan qebûl bikin û ew bikin yani referans bigirin. Loma hewceye em hergav bi ihtiyat meseleyê nêzik bibin. Lê rapora Amerîkayê evaya hinekî yadinê cudatir e evaya wek ji xwe wek pêşniyar tê ziman yani ne ku mawayekî fermî ye û ne ku biye em bêjin raporeke hatiye qebûl kirin. Vê gavê Pentagon wek taslahek em bêjin evaya amade kiriye evaya dixwaze veya pêşkêş bike di çapemeniyê de vî evayê cihê digire. Lê piştî ku evaya em bêjin bê pêşkêşkirin û sazî di parlamentoyê de meşên eleqedar veya qebûl bikin û wextê evaya dikeve medyetê. Lê li vir jî em bêjin ya ku eşkere dibe derbarê Bakur Rojhilatê Sûriye'de tiştê erênî henin û wek stratejik nêziktayî tê qebûl kirin. Evaya gavekê gelekî giring e. Bi gelemperiyên dikarin veya bêjin yani wekî destpêk ez bêjim pişta êdî em ê gor çarçove veya berfireh bikin. Vê gavê di dîroka Kurdan da jî cara yekemine diplomasi hem nav welêt da hem Sûriye hem jî di asta navnetewî de ev qasî pêş ketiye. Yani gelek hesab henin. Her devletek em bêjin aliyê Ürdünê lê dinêrin wê derê semboleke tiştekê dinê. Aliyê Erebistanê dinêrin tiştekî din tê axaftin. Aliyê Fransayê dinêrin gavak mijar wê derê be ew tiştekî din tê axaftin. Gavak em bêjin balyoza Amerîkayê re tiştekî diaxivin mijareke din derdikeve pêş ew ku CIA û Wezareta Derve ya Amerîkayê temsil dike
Lava Ali Pentagon'u hunda akıbın, raydarı ona dinleyerin, tiştekidin derdik eve. Hem iki tane esas begre. Yani efhamuj beyan nişandıdın, vega ve her yak, hek goru ko hesabadık, hek goru ko planan derdikine, hem nafko hem şey da aslan nam netevida, efhamu müjarin güftügoyanın, müjarin nikaşanın, ve çarçıveda, yani gerlek milenin, gerlek aliyenin, ve çarçıveda jirre ve berya Bakur Rojlat-ı Suriye, hem hera diplomatik, hem hera civaki, hem hera embejim berabani yani ya parastini vam. Hezi çağa organize etke, tekilin çağa peştike, o kileri embejin çi gavan da veje, kileri embejin tip eşkere dike, yani çi nabece, hem carajın tişteki nabejin diplomasiyede evce riyava ke ancak riyava da kıttimine ve gabe gerlek mirlan ve embejin evheye. Hevditinenin, nikaşenin, projenin alternatifinin, gotinin eşkerekirinin, gotiri veşarinin, efhamu pevajo ve gabe dınav evet kidaya, yani dınav tekoşine kidaya, peyder peyemeye ve embeveya binerin. Aliye Türkiye'ci embeveya bejin, na Türkiye, براستی دوی پیواشوی دا اصلا نامنتوی دا و مسئله دا یا هری کو امبیجن لنگاسی دا ترکیه بخویه بله ترکیه بگاوی بخواسته yani تخویانی کو proje Türkiye kabul nabe yani ya Türkiye embejin Suriye üniter vekberi embejin mahve kurda hamur rabike tane çentişten sembolik o peyderpey embejin heza Bakur Rojlat-ı Suriye ya kurda işte elimize bike avaya ne kabul kırın yani avaya Suriye'cine kabul kırın rafşa fiile embejin disa asla namnetevi de avaya ne kabul kırın yani na Amerika ama çabaki liberal lebinerin yani mantıklı Amerika lebinerin bedehan sarana ve deri embejin sazi ve dezgah avakırne ve deri pergalek çebiye ve deri embejin perverdeyek çebiye hezek çebiye hun va hamu yancardım bu hatırı Türkiye bana deste xudarkinin bıkır sıfır o peşkeşi radesti Türkiye o Suriye bakın o Türkiye'ci Rus Suriye peşvabe tüm mantıklı veya tüm neye mesela Fransa vega ve dört rolü ve yani Suriye. Jiber ne mümkün Fransa elinize bakın beş Fransa'yı becererek bedai. Du sebebi yek hela dirokiva Fransa, Ürdün, Lübnan, Suriye veya alakadar. Yani havaya mesela devletin diroki vek Britanya, İtalya, Disenbejin Almanya'na ve pevajoyda nimbu Fransa derbarı rojrata navinda çimijar hebe ve peşgaba kun kala mesela Libya'ya bakın bey İtalya ev mesele nameşe Suriye'ci bey Fransa nameşe ya duyemici yektiya Avrupa'yı da veki berpesyari yektiya Avrupa'yı Fransa veya demeşine yani xoseri xoteni nameşine Almanya aktifnine Hollanda aktifnine embejin varatin Avrupa'yı yekşi aktifnine jiber ku hamu ev berpesyari dane ser mili Fransa'yı veya juhut dinin zaman jiber ve tigava kun Fransa'ya daxilin yektiya Avrupa'ya daxilin o değiş gerek kapıdan berçava jiber ve ne mümkün evaya elimize kirin le her aktörji her yek hesabı vana planı vana cudaya nakokiye vana henin işte hevdikin henin ev müzakere ye peyderpey devam dikin vakt avin ezber bejim yani jbo ve beşi revebediya el şara her diçe krediye xovun dadike vakti destpeki hamud devlet dağıtın, rayadar dağıtın, saziye namnetevi dağıtın, ziyaret dikirin, hevditin pek dağının, le nahan bejin lebinerin ev tempo sekini. Tani cana davin, dü teştatı, yek Katar, embejin Katar, Türkiye, jbo havarani, balafırga, ev peymanek peşkeş piyasaya kirin. Her peyman ferminine emviyaj bejin her rastiya ve şüktürneye. Ya düyemin embejin begavi Hakan Fidan çu. Ve dere evditin pekani. Hakan Fidan ji vakite nakaş kirin. Rasti Türkiye'de çıkası embejin ev siyaset ev derbastı ve ev ısrara ona ev meseleye ki nakaşı. Ve gavi embejin şara ve beri cazibeye ve tüne ev rabi beri cazibeye ve tüneye. Mesela din aslan namnetevi de ji dinav veri taji nakaşının emi ve peyder peşi behev rabi binin temaşa bikin beri. باشه گلک سپاس مستفیم همه چند دقیقه داویم بس راپوری بکن پاشه هم در باسی مجالی دم ببین در راپوری ده تشتی کو بالات دکشینه چنه
گوتنێکی هەبوو هەنێک بەڵام مرۆڤان دەکشینە دەبێژە ئەم تهدید ji bo tehdîtên li ser Qesedê em kêm bikin me pêşniyaz kiriye ku daxilê nava artêşa Sûriye bibe. Divê em serî de vêbêjin ne raporu. Yani bir rengekî agahînameyekî ji bo endamên kongrê. Yani wek raportekî nehatiye amadekirin. Wekî kongre daxwaz kiriye him biryaran dixwazin bigirin. Kongrede Pentagon jî agahînameyek ji rewşa Sûriye û têkiliyan û rewşa Qesedeyê de amade kiriye şandî ji wan re. Aliyê wê fermî pir tune yani. Yani bir rengekî agahînameye tabii kongreci wê bi gorwana biryaran bigire. Yani jî kongre bi gorwana wê siyasetekî bimeşînî. Yani em bêjin tiştekî ji rêzê nine. Tiştekî ji rêzê nine. Divê ev jî bête zanîn. Fakat dûr de tiştekî pir balkêş ev e bi qenaeta min. Yani dibêje emnehiya Amerîkayê di Sûriye girêdayê Qesedeyê. Ev ya eşkere dibêjin. Yani eger lawazbûna Qesedeyê bi rengekî ji bo Amerîkayê jî xeter e. O tiştekî din jî li wir tê gotin ku ji bo tehdîdên Tirkiye li ser wî çê nebe zextekî li ser Qesedeyê jî hatiye dayîn fakat ev ya nayê wê wateyê ku hemû tiştên Tirkiye wê bê qebûl kirin. Yani hin tiştên Tirkiye jî li wir rexne dikin. Fakat ya herî mühim ji bo Sûriye û ji bo rêveberiya Ahmed el-Şara eşkere dibêjin ku li wir ne rêveberiyek heye ne artêşek heye. Meriv nikare behsa artêşekî bike. Yani her wiha ji wir jî diyar e ku meriv nikare Qesedeyê di nav hêzekî ûsa de bihelîne. Ev jî qeterek tê dîtin. Yani piştgiriya em bêjin Qesedeyê bi awayekî pir vekirî û eşkere tê gotin. Tabii di dawiyê de jî hewildanên ser İsraîl. Hewildanên İsraîliyên Sûriye jî pir zelal dibêjin ku evana di berjoyendiya Amerîkayê de yani ev jî her wiha diyar e ji Tirkiye re jî bersîvekî ye rasterast em bêjin ji bo Tirkiye tiştek nabêjin ama ku eger hewildanên İsraîliyên li Sûriye bi berjoyendiya Amerîkayê de be demek ki li wir hewildanên Tirkiye yên li Sûriye ne di berjoyendiya Amerîkayê de ye ji bo yekê jî dikarin hêsanî dijberiyayê bikin. Tenê navê hêzekî didin ew jî Huras el-Dîn e. Huras el-Dîn jî ser bi Tirkiyeyê hêzekî ser bi Tirkiyeyê ku di pêvajoya berê de çend car li gel heteşeyê jî şerê wan jî çêbûye. Ku meriv vana bîne berçav raportekî em bêjin ji alî Qadê ve ji alî Qesedeyê ve ji alî rêveberiya Xweser ver em bêjin agahînameyekî pêşketiye ji bo piştgiriya ew ê jî. Fakat qenaeta min e ku van hewildanên dawiyê jî ku ew tiştê ku Ahmed el-Şara jî dibêje ser van agahiyan bi vî awayî derketiye holê. Fakat dûr de em çi jî bêjin dîsa jî ji bo ku Tirkiye wenda nekin bi rengekî parastina Tirkiye jî dikin. Yani ray ramanên Tirkiye digirin berçavî. Hevalbandiye xwe diparêzin. Bi rengekî wî jî diparêzin. Ev ya jî eşkere ye. Em mijarê biguherînin hinek. Em derbasî hevdîtina Donald Trump û Vladimir Putin bibin. Li Alaskayê hatin cemhevûdû. Civînê wan 3-4 saet dewam kir. Tiştekî wisa bû Ahmed Pelde em te dest pê bikin. Te çi derxiz ji vê civînê? Belê. Bi rastî çapemeniya tiştek zêde nehate pêşkêşkirin. Lê em vêya zanin yani mesele tenê mesele rojane wekî tê axaftin em bêjin tenê mesele Ukraynayê şer bê sekinandin wê vegirêdayînê ji xwe ev mesele be jî ev xwe serê xwe jî mijareke gelekî girîng e. Lê biya min mesela yani hinekî çapemeniya Almanya jî em bêjin wextekî temaşe dikin dinêrin. Almanya hinekî vê meselê hingiriye yani Êşiyayê wisa bêjim dixwaze hinekî nav meselê de be ji ber ku roleke giring dirize vê derê ew jî di vê pêvajoyê de di navî şerê de hêla lojîstikê hêla dîplomatîk hêla destekarî ve û rexnet jî hikûmetê jî hinin
Ona veyatînin zaman. Mesela çima bejin ve derê di navbera Amerika û Rusyayê da hevdîtinên berfireh pêktênê, hevdîtinên stratejîk û dendrêj henin, çima em di nav vê meseleyê de nênin. Yani mesela tenê Ukrayna agirbest û pêşve em bêjin Putin vê herêmê bi cih bibe vê derê derkeve vêya bidin bistînin mesele nîne. Berî vê şerî, yani mesela em vêya başlanın, ev şer ji bo Rusyayê xwe girêdin, ez bikin, zayıf bikin, bixin beşeke pergara xwe ev şer derxistin. Ukrayna vê derê wek proxy, wek hêzeke em bêjin berdestê xwe bikararîn. Yani ev şer hinekî provoke kirin. Berî şer Amerîkayê evaya gotûbû wê wextê Rusyaya re gotûbû. Eger yekitiya Avrupayê û Amerîkayê tu hêza me binêrî, 5 trilyon dolar zêdetir sermayeyeke me heye. Ya te trilyon em bêjin nêzî 2 trilyona ya te em bêjin sermaye te heye. O dê tu wek hêzeke emperyal tev digerî û her wa em bêjin erdê te bi taybetî ji Sibîryayê bin berfê da gelek maddeyên zengîn henin. Tu wana cîhanê re ji par venakî, lê sermayedarê te hem li Amerîka hem li Avrupayê her derê jî serbest digerin. An tê bibî müttefikê me hemû deryan ji me re vebikî, an jî em ê te qas bikin. Yani mesele ev bu. Ev şer bir avayı derket. O naha jî lehin mesela ev hêza Avrupa û Amerika ve herêva ser neketin. Piştî wê ya em bêjin şer devam kir, berê Rusya hin zehmetî kişandin, ama Rusyayê tekliyê xwe bi Çînê re xurt kirin, Hindistanê re xurt kirin, ambargoya ku hemberî Rusyayê hinekî qels bû. Dîsa divê dawiyê da Rusya hêra çekdariyê, yani berê di destpêka şer da gelek çekek kev bikaranîn. Awana êdî qediyan Kore'yi alikarî xast, İran'ı alikarî xast nizam çekir çakrama divê navbenê de endüstriya xwe ya çekdariyê jî cardin nû kir. Îca niha Amerika dixwaze cardin ev şert û mercên berî dide ber Rusyayê dibêje erê dîsa were bu em müttefiqê me em ê destekariye bidin te, tu ji destekariye bide me, lê gereka tu dîsa aliye Sibiryayê vebikî. Çima mesela Alaska ji bartin. Ev xwe berê xwe semboleke ji ber ku Alaska û Sibirya sînordarê hevin. Amerika dixwaze wê der derbasê Rusyayê bibe, çavkaniyê wê derê yê bin berfê da bikar bîne. Ew nadir element dibêjin. Ew tenê Ukraynayê nînin, li Sibiryayê ji gelek henin. Wan hemiyan dixwazin em bêjin bikar bînin ji bo aboriya xwe û dîsa dixwazin Rusya bi Çînê ra û Hindistanê ra nebe hev peyman zêdetir Avrupayê, sermaye Avrupayê Amerîkayê ra têkildar bibe û ji bo dorpêçkirina Çînê jî Rusya bibe hevalbendê wana. Her meseleyê stratejîk e. Ji ber vê Amerîka hemû peymanan dixwaze di navbera xwe Rusyayê de çêbike. Eger her duk hevdî bikin, gotuna xwe bikin, hin şert û mercên ku Avrupa jê razî nîm bêjî bidin ber Avrupayê Ukraynayê. Mesele ne ki o Avrupa jî yekitiya Avrupayê jî veya değişe. Dibêje wê wextê gerek em jî di nav vê lûtkeyê dabin, van hevdîtinan dabin, bila berjewendiyê me di nav ahengekê dabin. Vê derê meseleya şerrê Ukraynayê qedandinê bi rastî dibe xaleke gelekî piçûk. Eger ji hêra parvekirina van servet û semanan siyaseta xwe jeostratejîk ya nav netewî bi taybetî ji bo dorpêçkirina Çînê hev bikin, meseleya Ukraynayê bawayekî teknîkî binirxînin bi hêsanî çareser bikin. Ev kêm zêde rengê wê diyar e. Mesela niha ciyên ku Rusyayê dest xistine ewana yê Rusyayê re bimînin, hin herêmên gengeşî henin, yani niqaş ser henin, wana jî yan hev biguherin, parve bikin. Mesele ew e tenê wê derê ewlehiya Ukraynayê dimîne girêdayê NATO'ya be, an girêdayê yekitiya Avrupayê. İhtimala mezin NATO'ya be nê girêdanê lê yekitiya Avrupayê be. Bê girêdanê ji bar yekitiya Avrupayê meseleyeke aboriye, sivîle û lê ewlehiyê ji di nav xwe de dihewîne. Di vê çarçoveyê da binirxînin. Lê meseleya girîngvekî destpêkê ji mehanî ziman li ser cîhanê hêza xwe emperyal ya nû em bêjin biryarê dibin. Wek me gotibû şerê cîhanê yê siyemîn dewam dike. Eger vê hêlê be hev bikin, evaya dibe merheleyeke mezin li hemberî Çînê êdî yekitiya Avrupa, Amerika û Rusya
dibin hêzek mezin BRICS mesela bu peymanên navnetiyê û hemû golê radibe. هي فرماية ما مستفي وقت مرو بده برچاوان کو د شر روسيا اوكرانيا ده اوروبا قسمه کی بو مağdur غازاوی پترولاوی بهابو لسرحد برین او قاس کوشبری اوکراینی مجبور مانورن بکوین ولات اوروپا سفربریه کی چی بو یعنی اوروپا ولات اوروپا سری د المانیا پر zarar دیتن yani evne cüreyi ki hakareti ile Avrupa ev helvesta Donald Trump yani dişe Putin diye dişe Alaskal ve derip tenaseriqa civin çetkin mina şefi dünyayı o Avrupa'yı neditivetti o kat kıymeti nada Avrupa'yı vaya çavat kare meru çavat kare izah ki Ukrayna ve Rusya dema Trump despênekir beriya Trump despêkir eri و em bêjin gava Avrupa li hember Rusyayê gava xwe zexm jî kir bi helwesta Amerîkayê xwe zexm kir yan jî bi rengekî bi ser navê Amerîkayê em bêjin piştgirî dan Zelenskî bawerî dan Zelenskî û Zelenskî ji Rûsa bawer dikir ku wê maweyekî demekî gelek Kurd de wê karibe zora Rusyayê bibe her wiha em bêjin hem axên ku dibin dagirkeriya Rusyayê de wê jê xelas bike hem jî wê Ukrayna zêdetir nêzî Ewropayê be her wiha wê karibe di nav NATOyê de jî wek endamekî NATOyê jî cî bikire. Ne maşallah baş eri wisa dat xeberdar. elbet Lê piştî ku Plan ew ev bû, demdirêj çû ew mağduriyeta Ewropayê pişt re dest pê kir yani mağduriyet jî nav qewsê de dixebitînim yani di rastiya xwe de mağduriyetek jî tune ji binî ve jî tona çek firotinin û nizanim çi kirine her wiha wan kesên ku ji Ukraynayê jî hatine em yan jî ji bo berjewên çek dan pere dan alîkarî dan ji ber alîkariya ku Almanya da Ukrayna milleti Almanya fakir ket ne hinde jî Bahabûn zêde bû. Piştî şerê Ukraynayê li Ewropayê bahabûn zêde bû. yani ji bo li hember Rusya lawaz bikin ew pereyê ku dan Ukrayna daha yekê wê tiştên ne eger Rusya bînin ser xeta xwe banyana ser xeta xwe karibana wekî gavkadin kek Ahmet îfade kir bi rastiye û zenginiyên Rusyayê karibin bixure parve bikin her wiha gaz û neftê de jî karibin berjewendiyê xwe bicî bînin sed qatî wê qezenc bikin yani ev hêzên hegemonîk jî di vî warî de bi qenaeta min têkliyên xwe yên navxweyî de û têkliyên li hemberiyekî din de jî her daim bir taktikî bi kar tînin yani wê tişta îja Trump em dînomîno de hespîn ama diyar e ne wisa yekî dînomînoyê yani bi rengekî êdî bi gor mesleheta xwe siyaseta xwe jî dizane piştî hat heta beriya hatina xwe jî eşkere got ku ez ê navbena çend roja de vî şerî biqedîrim ne wisa bu ji bo Ukraynayê hemî şerê û dünyayê piştî hat jî hetan ha jî ser bi Putin dixebite heta peyamên gelek em bêjin dostane ji bo Putin dida û Putin jî li hemberê dida ji xwe civînê de jî ew derket yani civîna li Alaskayê ya dualî de dibêje ku eger Putin ser hukm bana wê demê li Amerîkayê serok bana ev şer dernetket rast e ev şer dernetket her wiha di axaftinê xwe de jî gelek tişt ji dervere negotin ama diyar e di derbarê gelek tişta de jî bihev kirine fakat wan tiştê ku bihev kirine wê çawa wekî te got bi aliyê din bidin qebûl kirin ew hêne diyar e wê çawa bi Zelenskî bidin qebûl kirin wê çawa bi dewletên Ewropa bidin qebûl kirin çünkü Ewropa ji niha şûnde jî wê bêjim li hember vê şerê fonksiyona Zelenskî dî nema yani rezil û rûsva serokê devletê ye yani meriv nikare bêje nema Zelenskî eşkere dibêje divê ev civîn bi sê alî bana ez jî sernavê welatê xwe dûr dema lê feqet bê ku ew bê tamam fonksiyonekî hebe wî jî banyana feqet Putin û Trump jî ez pê qanîm ku niha navbena xwe de Ukraynayê parvekirine yani sedî sed parvekirine ve çünkü beriya civînê Trump digot ne mühim em hinek axan bidin Rusyayê fakat her tiştek ku bide li hemberî jî Rusyayê jî tiştek dixwaze bigire yani lîstikên gelek qirêj navbera hev didilîzin fakat bi rengekî jî kesek li hemberiyekî din tiştek nabêjî yani hesab bike beriya vê civînê deh pazdeh rojan cîhanê de çi dihat gengeşî kirin şerê nükleer dihat gengeşî kirin li hember Rusyayê û Rusya jî Putin eşkere beyan da got eger li hemberî me yek êrişekî biçûk hebe
Ez ê hemû Ewropayê ser û binê hev bikim. Rastı. Birengekî eşkere got ez ê Ewropayê ser û binê hev bikim. Li Ewropayê li hember vê yekê dest pê kirin çawa tedbîr tê girtin, gengeşiyayê kirin. Devletan ji bo tedbîr bütçeyan veqetandin. Bütçeyan veqetandin di şerekî nükleer de çawa dikarin tedbîr bigirin. Lê feqet niha tiştekî din tê axaftin, feqet di vir de jî qenaetam ne ve hemû nav bazariyekî de ne. Çi qas dikare qezenc bike. Lê axirîn ev tişt mühim e. Çi hat bi serê gelê Ukraynayê hat. Eri. Mala wan xira kirin. Yani nezî 15 milyon insan koçber bûn, dibêjin niha herî kêm 7-8 milyon hêjî li derveyê Ukraynayê ne. Aboriyayê ser û binê hev bû, feqîrî û xizanî û mal xirabî û kuştin gelek tişt çêbû. Rusya devletekî mezin e. Em bêjin Rusya devletekî hegemonîk e. Vaka Ukrayna belki ji Ukraynayê zêdetir zarar dîtime, fakat bandora xwe qasî bi Ukraynayê servî ve tune. O Avrupa jî gel jî zarar dît di vî warî de. Çima? Çünkü gava ev devletana heyiyê xwe ji bo şer bikaranîn ji tiştên din birîn. Elbette. Ji gelek tiştên din birîn. Yani gel di vî warî de zarar dîtin, fakat destlatdar bi xwe ji van şeran zarar nagirin. Ew bi rengekî bi riya şeran jî xwe dikarin ser destlatdariyê de jî bigirin. Em behsa Putin dikin. Putin 10 salan serokê Rusya'yı. Ne olsa? Rastı. Ha, ica tiştekî din jî heye, tiştekî ku Kek Ahmet got ji alî Çînê ve ew gelek mühim e. Yani Amerîka bi rastî jî dixwaze derdora Çînê baş qefilîne. Çünkü Çîn ji alî aborî ve ji bo wî devleta herî xeter e ji bo Amerîka. Çima piyasayê dünyayê li hember ew qas ambargoyê, li hember ew qas zexta dîsa jî destê xwe de digire. İnsanê geleke, sanayê ku destê xwe de bi riya wan insanan baş bi kartîne û li her derê dünyayê ji her alî ve dikare hem karûbarê xwe yê aboriyê hem karûbarê xwe yê teknîkî, ilmî û zanistî pêş ve bibe. Evana jî ji bo pêşeroja Amerîkayê gelek xeter e. Amerîka jî Trump tabii bi riya vergiyan, bacan û bi riya gelek tiştên din dixwaze pêşîl vana bigire, ama devletên wekî Çîn û devletên wekî Hindistan bi nüfusê xwe yê gelek mezin yê însanî û em bêjin îmalkirinê de ew erzaniya ku derfet dide wan ji alî Amerîkayê ve ji alî gelek welatên Ewropayê de jî xeter e. Ji van hesabana wê biqedin wê neqedin. Dibe ku sibe roj şerê li Ukraynayê bi rengekî bi dawî bînin, fakat ew hesab wê dîsa navbêna wan de hebe, her daim wê hebe. Çünkü her yek xwe hegemonê herî mezin ya cîhanê dizanin. Ji xwe Putin di civînê de îlan kir got ez yekemînim, Rusya duyemîn e. Edi tasdik kir yani. Rusya diyemine. Edi Avrupa nasıl yemine? Kak Ahmet Balkışan got 5 trilyon doları Avrupa'yan digel Amerika'ya hey 2 milyonu Trump Putin hey ama 2 trilyon doları Trump hey ama ahir Putin veya jali perevetene ilan nake jali hezbe dibeci tu diyemini. Ya ilan kir pişti ve ilan kirine ve Avrupa çünkü şu Avrupacı Trump dıtırsı bir rengeki, fakat ev tırsa Avrupa'yı her biçim mezin bebe. Bavar dikimdi peşeroje de jî Avrupa dve ji alî emnahiya xwe ji alî parastina xwe belki zedetir rêndin jî bigeri. Yani niha di nav NATO'ya de bütçeye NATO'yu zêde kirine ama her wiha ji bo parastina xwe taybetî jî dixwaze hêzekî taybet çêbike şixeynî NATO'ya, yani şixeynî leşkerên devletan bi beşdariya leşkerên hemû devletên Avrupayî ve dixwaze tiştekî din çêbike ev ya jî li hember hegemoniya Amerika û Rusyayê ve tişta difikirî. Yani ama niha şûnde qenaeta min wê ber bi başiyê ve neçe şer biqedînin jî xwe ji bo xelata aştiyê ya Nobel'e endam jî nîşan bidin ve zêdetir pêşî li şera pêşî li gelek xirabiyên din jî vekinûsa xiyat kir. Şixwe muxalîfê wî dibêjin armanca Trump ne pêkanîna aştiyê bi destxistina xelata ew ye Nobelê. Ahmet Pelda li ser vê mijarê eger gotinê te xilas bûbin em derbasî mesela ew ê bibin xezayê plana
بله استنی تشکیل زده بکم تشکیل زده بکم به تایبتی مثلا روجلات ناوین که واقعا بنرخنن مثلا هزین حرمی زیاده تر روشوان دگاره لی مثلا اوکراینایی bu رقابت هزین گلوبال ne yapmıştı veya bir taybeti yekti Avrupa'yı ev hamu planı xudu goherne yani mecbure. Mesela beri enerji be Rusya'yı dikrin be erzani aburiya xus veya meşandın. Eydi bavariyan penine uzber veya ki hev peymani yek çevej açtı çeveji ki sen bejin ev becaravan heye ku Efkası Rusya'yı bavar ne be. Ya diyor emin mesela yekti Avrupa'yı disa becaras Helberina çekan da o zedekir. Her vaha Almanya mesela beyre bagelek peşket. Yani grani da veya bütçeye paranı bo veya karani. Disa leşkeriye netevi avadıkın. Yani yekti Avrupa'yı da kaza leşkeriye ki yekbuyu avabı ki de Amerika veya Aslan ki ama her varatek. Embejin İskandinavya, Finlandiya, tene beştari NATO'yu ne bu? Ona edi grani da çektariye yani mesela çeka çeydikin anji de kırın Fransa bu hoşi, Hollanda bu hoşi, hamu ve eyleva bütçeye xo yani tevziyede kırın. O jibo veya çapemeniye muhabim bu kartinin. O mesela derbari Rusya'da gelek agahiye spekülatif dedin dibejin Rusya tişte mehekiden bejin helberna ve dike emsal ekiden ne karın helberna ve bikin jiber ve gerek em bütçeye kesede vakatinin o raya gelci bir havayı manipüle dikin o birastıcı bütçeye jibo çektariye bir kartinin evji maliyet abori ya Avrupa'yı zede dike gavak maliyet aboriye zede ve hezin partiyen nijat perest avana xortibin evji ne ku mesela Rusya'yı veya Grenad'ın taybeti mülteciyan var, penaberan var meseleye girdin. O bir havayı dınav civatı da ravşa xortikin, siyasata xortikin. Le disa geli penaber de ben mağdur. Nakuki, civaki, siyasi, abori, Avrupa'yı ve gabe zede de ben. Evji bir real militarize bunu şer var muhabın. Her hez, şer heza xoş şer xortikin. Evji ne başa jibo haremi, jibo cihan hezusal beşim. Gelek spas du dakika davi mane emji çava basa İsrail u Gazze biken sanım. Kek Ahmet bırak bas Ka bidu gotuna bas bikin plana İsrail'e derhaqi Gazze'de çava dişe seri ravşa davi çiel vederi. Yani planan jxo gavak dest pekirne u peyder te gavi wan hincaran dereng dike ve hincaran zud be ve avaya ki planan wan eşkere diyare dıxazın geli cüvederi nişteciye vederi ve ahir derkin ve wan bajaran wan herima derkinin hineki wana derbasi walatin cuda bikin hineki wana derbasi aliye Filistin'e din bikin o vederi rebeberciya ever İsrail'e civata İsrail'e behirin jiber ku herimek stratejik evreyin Hindistan'ı genda ve Arabistan'a Suudi'teyn vederi ra derbastı bin gavak ava vederi bidin niştandın eğer ev beyli basar bikevin o Hamasçı edi def çeka berde riya kabul kırna devleta Filistin'e verdi be. Yani ev ne be ne kabul kırna yani ev çaresine be devleta Filistin'e kurtulmakın. Ev devletin Fransa, Britanya, Kanada gotname Filistin'e nasıl bakın yani devleta Filistin'e pişti veya yani eşkere dikin jiber ku Filistin'e ke edi de nav İsrail'e ra Avrupa'ya ra cihana semir ra dınav ahenge de ve mesele bir havayı bu kadının o jidiro ke beya rabıkın İsrail edi nefşareye kuvvedin tekeve devri evj mesela Suriye'ye Lübnan'e o disembejin Ali Sina'ya her var jeostrateji haremeye Hingomon buyuna ve mesele kadın tekeve pevajoy yani serve mücaret cuda bağ pişti ve eğer evvel ki hepsi yani saraki zedetir najo evsa fikrim. Başa malataya kek fehim tiştek beji gotu. Vallahi yek goturek bejim. Bu tişten ku kek Ahmet de beji pek verin. Tani ev pazda bistrojen dumahiyede set zarok li Gazze'ye jibirçina jiyana hoş destan. Set zarok. Yani krejiya heri mezin eve. Kiçi de beji bira beji. Ev katil kirina zarokan, katil kirina sivilan, dayikan ve baver kim ku ve pozevan ji fitil vere
Çünkü berruye dünyayı insanan katıldıkın, insanan dikujun, jibin günah ve ekiş nikarin derkevin. Politik hayvan her çed beberaber lazım. Kuştuna van zarokan, kuştuna van dayıkan, kuştuna van jiran, kuştuna van sivilan birnek. تشتكوا كيك فهم الشق دبيجة على قوي بجواك جهود هنا دولة إسرائيل هي حكمة نتنياهو هي برپرسیاری دستیوان دایا یا و داره دجبریا گلی جهو بتو آوای نایی کردن تشتکی دنه بگم باشم خاطر بخوازم درباره اشتن هفوکه که بجم یعنی مخابن حشکی لأوکراینای به که فهم سقال کر کردستانی به سوریه به دیسا فلسطینی به یعنی افچند سال داوی دبینن دیسا aynı dıştı Kafkasya'da nabera Azeri ve Ermeniyan da Libya'yı PKK yani mukabın siyasete cihanı da goher ve siyasete da ji gori berjamandi xo harime dizayn dikin her hariman dizayn dikin ye her mevdu ji gel sivil bixuye qatil dikin dokujin malewan canewan dest dikin o sürgün dikin bir avayen bejin veraniye mezinhenin mukabın ve heri başı edi saziyen kuvveye esas dikin سازی نامنتویجی قلسن رئیستم وینین گلانجی قلسن ev fikriyat و siyaset alternatif ya gel esas digre ve gavet cihana iroin da mekhabın geleki zayıfe utuneye je mesaj karım bejin tane çend gotinin sembolik kenin evji terin akın mekhabın باشه ملاوی آوا فهمشک احمد پلدا میوانی مبون به هویار روزن خوش آزاد دم باش